Mêş û kêzikên navçeya Bakur ji her demekê berê nêzîktir in bi saya pêşangeheke nû li Mozexane û Galeriya Huneriya Navçeya Bakur a Ustralyayê anku Magnet ku hemî cure û rengên mêş û kêzikan vedihewîne. Eşkere ye hemî wêneyên ku em dikişînîn yên heywanên pir biçûk in. Me xwest wan li pêşangeha MAGNT nîşan bidin da ku em karibin wan bi şêweyekî diyar û mezintir bibînîn. Tevî ku ev zindîwer pir biçûk in, çêkirina pêşangehekê ne karekî hêsan bû. Hev emîndaran bi salan ew kom kirin û wêne kişandin da ku karibin wan nîşan bidin. Em bi şev gelekî direngî dimînin ta ku dest bi kar bikîn, li daristanê li van zîndeweran bigerîn. Bêguman, me ew li gundewarên Darwin dîtin. Wêneyeka mezin a pîrhebokekê dibe ku ne ji bo her kesî be. Lê ev yekem car e wênekêş karê xwe bi vê mezinahiyê dibînin. Hebûna li pêşangehê û dîtina xelkê û bi taybetî zarokan ku bi keyf û meraq temaşe dikin, ew bi rastî balkêş û cihê dilxweşiyê ye. Dibe ku gelekan dem yan niyaz nebin ku biçin û li van mêş û kêzikan bigerin, lê ev pêşangeh derfeteke bê hempa peyda dike ji bo agahiyên li dor jiyana seyr ya van zindîwerên biçûk. Pêşangeh dê bo 11 mehan vekirî bimîne. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.